Hevalno, ji bo her kesî gundekî wî xweş e, ji bo her Mêrdîniya gundekî wî xweş e, ser çavan. Lê ji bo min gundê herî xweş ê Mêrdînê helbet gundê Stilîlê ye. Çima? Ji ber ku tê de Apê Mûsa dijî.